Silav roj baş hevanno ez îro ji were nûçe pêşkêş nakim tenê cih didim daxuyaniya hevserokê kecekî Rezdar Cemîl Bayîk di derbarê pêvajoyê de daxife. Di derbarê vê tevgera dawî ya vekişîna ji Bakurê Kurdistanê de daxife. Ka em binêrin Cemîl Bayîk çi dibêje? Em hema dest pê bikin. Xwarêveberiya Kurdan wê hebe, nasnameya Kurdan, zimanê Kurdan wê hebe di pêvajoya nû de di Tirkiyeyê nû de. Yani bi qasî ku me ji meselê fehmkiriye dibe wisa be. Ka em binêrin Rezdar Cemîl Bayîk çi dibêje di derbarê pêvajoyê de. Ev nûçe, ev röportaj me ji ajansa Anefê girtî hevanno. Bayîk dibêje demil dest qanûnên azadî û entegrasyonê bêne derxistin. Hevserokê Konseya Revebera Kecekî Cemîl Bayîk destnîşan kir ku pirsgirêk tenê li ser daxwaza dewleta Tirkiyê ku tevgera Kurd şekat dayne çareser nebû, yani bi vîya wê nabe, divê dewlet demil dest qanûnên azadî, entegrasyona demokratîk derbixe. Yani mesele tenê bi daxwazên dewleta Tirkiyê ku dixwaze tevgera Kurd xwe bê çek û sîleh bike, tenê mesele wisa çareser nabe. Cemîl Bayîk di derheqê vekişîna ji Bakurê Kurdistanê de got em li gorî perspektîvên reber apo tevgeriyan ji bo ku pêvajoya aştî nexitime arê li ber provokasyonan weregirtin me berpirsyarî girt ser xwe û me hêzê xwe vekişand ji Bakurê Kurdistanê. Cemîl Bayîk destnîşan kir ku ji ber hikûmet heta niha tu pêngaveke siyasî yan jî hiqûqî navêtiye bendewariyên ji bo demokratîk bûnê lawaz bûne. Cemîl Bayîk dibêje Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kir. Dawî li tekoşîna çekdarî anî. Berpirsyariya ku dikeve ser milê me bi cîhanî. Niha dora dewletê ye ku gavan bavêje. Divê mafê hêviyê yê reber apo were naskirin, bengeha siyaseta demokratîk bi qanûnî were parastin. Divê pêvajo derbasî qonaxa duyemîn bibe. Derxistina qanûnan êdî biye pêwîstiyeke dîrokî. Pêngaveke aştiyê bi berpirsyarî hatiye girtin lê yek alî nameşe. Pêngaveke aştiyê bi berpirsyarî hatiye girtin lê yek alî maye. Banga 27 Sibatê ya Reberapo encama lêgerîna bi dehan salan e ku xwe destpêre çareseriya demokratîk. Tişta nû ya vê bangê mijara xwe fesihkirinê ya Partiya Karkerên Kurdistanê ye. Rawestandina tekoşîna çekdarî ya li dijî dewleta Tirkiyê berê gelek caran hatiye bi cîhanîn. Niha helwest biryarek ku wê tekoşîna çekdarî bi tevahî ji holê rake di rojevê de ye. Li welatekî ku gavên siyasî hiqûqî bênavetin, guhertina rêbaza tekoşînê normal e. Her wiha şertên demê diguherin. Divan şertan de girtina biryarên nû hewce dikin. Bi guhertina şertê navxweyî û derweyî yên Tirkiye û herêmê rêbera xwest stratejiya tekoşîna çekdarî bi dawî bibe, tekoşîna bi stratejiya siyasî ya demokratîk were domandin. Dibêje Cemîl Bayîk, rêbertiya me armanc dike ji vê rewşa şer û pevçûna ku bandoreke neyînî li ser pêşketinên demokratîk ne tenê li Tirkiye de heman demê de la Rojhilata Navîn jî dike, divê dixwaze vê meseleyê dî derbas ke. Hawîrdoreke siyasî ku siyaseta demokratîk û hukûk lê serwer be, biafirîne. Di hawîrdoreke wisa de îmkan derfeta ku wê pirsgirêk li ser bingeheke rast werin destgirtin û çareserkirin derkevin holê. Ev mesele hat fehmkirin hevanno? Yani armanca Rezdar Abdullah Öcalan çi ye? Yani hawîrdoreke siyasî ku siyaseta demokratîk û hukûk li wê derê serwer be. Wextê ku ew were afirandin, mesela Kurd bi qismî çareser dibe. Dibêje ji ber ku me wisa fehm kir ji bo pêşketina pêvajoyê tiştê ku ketin ser milê me biryar da em ê bicihbînin. Têgeha Kurdistanê cara yekem ji aliyê Şahê Selçukî Melikşah ve hatiye bikaranê. Niha derbasî dîrokê dibe, bahsa dîrokê dike paşê car din ve digere îro. Rezdar Cemîl Bayîk. Gotina Kurdistanê cara yekem ji aliyê Şahê Selçukî Melikşah ve hatiye bikaranê. Ne di dema Selçukî de, ne jî di dema İmparatoriya Osmaniyan de inkar, asimilekirin yan jî tunekirina nasnameyên cuda tune bû. Kurd wekî yek ji gelên herî qedîm ê Rojhilata Navîn di İmparatoriyên Osmaniyan û İmparatoriya İranê de
خودی نفوسکی مزم بون. د دیروکê de Tirk, Kurd di nava tifaqê de bûn. Eger Kurdan di sala 1971 de li kêreka artêşa Alparslan cih negirtana, Bizans teqez têk netişo. Hişmendiya ümmetê bû sebeb ku Kurd û Tirk bi hev re li dijî Bizansê bisekinin. Eger tekiliyên di navbera Kurd û Tirkan de divê serdemê de baş nebûna, ew ê nikaribûna ne ber bi Erebistanê ve ne ber bi Avrupayê ve biçiyana. Eger piştî şerê cîhanê yê yekemîn bi Kurdan re tifaq nehatibe kirin, wê di nava zozanên Anatoliyê de bibûna tenê mîrektiyekî teng. Bi îradeya Meclîsa Yekem ya di sala 1920 de ya li dewleta Tirkiye hate damezrandin, Kurd jî di nav de bûn. Kurdan şer kir. Anatoliya ji dagirkeriyê hate rizgarkirin. Lê paşê pişta xwe li Kurdan zivirandin. Bi mantık hişmendiya netewe dewletê polîtikayên ku Kurdistanê bikin qada berfirehbûnê yan nijadperestiya Tirk hatin meşandin. Bi kurtasî di pêvajoya belavbûna İmparatoriya Osmaniyan de îdeolojiya nijadperestî ya fitneya netewe dewletê dest bi êrişên li ser Kurdan kirin. Heta roja îro jî berdewam kir. Zihniyeta netewe dewletê tunekirina nasnameyên cuda ji xwe re dikire armanc. Ev zihniyet ve guherî siyaseteke qirkirinê ya li dijî nasnameyên cuda. Ev polîtîka berovajiyê tekiliyên dîrokî yên Kurd û Tirkan e. Polîtîka qirkirina Kurdan ya ku di İmparatoriya Osmaniyan de tune bû, di komara Tirkiyeyê de hate pêkanîn. Rêbertiya me behsa xuşk û biratiya Kurd û Tirkan kir. Dewlet Bahçelî jî behsa wê yekê kir. Rêbera po ji bo xuşk û biratiya dîrokî ya di navbera Tirk û Kurdan de pêk were, behsa entegrasyona demokratîk dike. Piştî sala 1923 dewleta Tirk û Kurd ji hev dûr ketin. Kurd bûn xerîbê vê dewletê, wekî dewleta xwe nabînin. Ji ber ku nasname, ziman, çanda wan hat înkar kirin. Pêvajoya tunekirinê li ser wan hate meşandin. İradeya Kurdan tune hate hesibandin. Ev rewş Kurdan hem ji hêla hestiyarî ve ruhî ve hem jî ji hêla ramanî ve ji komara Tirkiye qut kir. Her çi qasî bi zextê, bi çewsandinê, bi zorê hin Kurd anîn xistin bin destê xwe jî bi giştî di polîtîkaya xwe ya tirkirinê de di siyaseta xwe ya tunekirina Kurdan de bi ser neketin. Rêbera po destnîşan dike ku ji bo xuşk û biratiya dîrokî ya di navbera Tirk û Kurdan de pêk were, pêwîst e ev rewş were derbaskirin. Dibêje ev yek bi derxistina qanûnên entegrasyona demokratîk ancak mümkün e. Qutbûna di navbera dewleta Tirk û Kurdan de tenê bi qanûnên entegrasyona demokratîk dikare were çareserkirin. Entegrasyona demokratîk li ser bingeha naskirina mafê hukukî yên Kurdan e. Entegrasyona demokratîk çi ye hevano Cemîl Bayik li gorî ku bi xwe jê femkiriye wisa pênasê dike. Entegrasyona demokratîk li ser bingeha naskirina mafên hukukî yên Kurdan e. Yanna ev nabe entegrasyon. Entegrasyon ne asimilasyon e. Entegrasyon ne helandine ne jî tirkirin e. Bi entegrasyonê re Kurd wê bi nasname, ziman, çand, xwerrêveberiya xwe hebin. Bi vî awayî wê qutbûna 100 salî biqede wê aştî pêk were. Ji xwe rêbera po bi banga aştî û civaka demokratîk anî ziman entegrasyona demokratîk e û ew jî ev e. Tiştek ku mixis manşetê jî hevano Kurd wê bi nasname, ziman, çand û xwerrêveberiya xwe hebin. Kengê dema ku entegrasyona demokratîk pêk were li gorî Cemîl Bayik. Ji ber vî yekê xwerrêveberiya Kurdan wê hebe dibêje. Tiştek ku bi rojana em li vê derê dibêjin edaleta Kurdan, asayişa Kurdan, serweriya Kurdan ya li ser coğrafyê bana divê hemî werin garantî kirin û bi qasî ku em jê fehm dikin Cemîl Bayik jî divê çarçovê de daxife.
Yani entegrasyona ku devleta Tirkiye jê fehm dike hevanno û entegrasyona ku aliyên Kurdan jê fehm dike ji hev cuda ye. Tirk ji entegrasyonê, asimilasyonê fehm dikin, tunekirin, helandinê fehm dikin. Lê em zemînekî fehm dikin, yani zemînekî demokratîk çêbibe, devleta Tirkiye, milletê Tirk, Kurd, hemî werin ser wê zemîna demokratîk bibin medenî, bibin însanên modern, nûjen ku bikaribin hevûdû qebûl bikin. Em wisa fehm dikin. Em didomînin gotinên Rêzdar Cemîl Bayîk, heta ku Partiya Karkerên Kurdistanê derkete ser dika dîrokê, bikaranîna gotinên Kurd, Kurdistanê li Tirkiye suç bû. Tê zanîn ku Partiya Karkerên Tirkiye, yani TKP, Türkiye Komünist Türkiye İşçi Partisi av zemanên berê ji ber ku behsa hebûna Kurdan kir, ev partî hate girtin. Kurd Tirkiyên çiyayî bûn. Heta kasetên bi zimanê Kurdî jî wê demê qedexe bûn. Dikirin sedema darizandinê. Heta îro jî peyva Kurdistanê wekî têgeheke sûç tê dîtin. Demekî balafireke rêwiyan ji Îranê hatibû bi navê Kurdistanê li balafirgeheke Tirkiye daketibû, ev jî bibû sedema pirsgirêkekî. Hatina wê balafirê ji bo Tirkiye êdî hate qedexekirin. Li cîhanê herkes dizane ku ji bo girtiyan, yani ew girtiyên girtîgeha hejmar 5 ya Amedê ji bo ku ew bibêjin em Tirkin, îşkenceyên giran li wan hatibû kirin. Armanca îşkenceyên li zindanan ew bû ku Kurdbûnê bidin ji bîrkirin bi Kurdan. Hafiza, bîr, zimanê Kurdan bidin ji bîrkirin. Di destpêka salên 1970yan de Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya pêşengiya tevgera ciwanan dikirin. Sedema ku bawekê tundî di ser wan de çû dewlet ji ber ku navê Kurd û Kurdistanê anîbûn ziman. Destûra bingehîn, qanûnên Tirkiye bi tevahî înkarker bûn. Armanca wan asîmîlekirina Kurdan bû. Birêya qirkirina çandî tirkkirina Kurdan bû. Partiya Karkerên Kurdistanê di nava vê rastiya Tirkiyeyê de derkete holê. Pêngava gerîla ya 15 tebexê ji ber hawîrdora siyasî ya ku ji hêla darbeya faşîst ya 12 îlonê ve hatibû afirandin pêk hat. Faşîzma 12 îlona 1908 destûra bingehîn a ku wê derxist serdemeke hin eşktir û înkar û tunekirinê li ser Kurdan da dest pê kirin. Rêbera po dixwaze Komara Tirkiye birêya demokratîkkirina qada siyasî bi Tirkiyeyeke demokratîk re bikeve sed sala xwe ya duyemîn. Ji ber ku li Tirkiyeyeke ku nasname baweriyên cihêreng lê hene, bi rêbaza siyasî ya kevn nemimkün e ku aramî were misoger kirin. Wextê ku behsa sed sala duyemîn ya Cumhuriyetê tê kirin hevanno, 1920 Komara Tirkiye hate avakirin, heta 2020 ev sed sala yekem e. Niha em di sed sala duyemîn ya Komara Tirkiye de ne, armanc ew e di sed sala duyemîn ya Komarê de full demokrasî pêk were, demokratîkkirina qada siyasî. Tirkiyeyeke demokratîk di sed sala duyemîn de baş o. Ji ber vê yekê divê hebûna hemû nasnameyên cuda bi destûrî, bi qanûnî were misogerkirin, garantî kirin. Ev yek bi avakirina zihniyeteke demokratîk û azadiya rêxistinbûnê ancak dikare pêk were. Ê baş e, avakirina zihniyeteke demokratîk çawa mümkün e? Bi müfredatên perwerdeyiyê, li dibistanan, guherîna mantıqa mamosteyan. Li her derê Tirkiye divê rêbazeke nû ya perwerdeyê were dest pê kirin. Aynî perwerdeyiya demokratîk li Bakurê Kurdistanê jî, li Rojava jî, li Başûr jî, li Tirkiye jî lê sistemeke demokratîk be. Ku hemû zarokên vê coğrafyayê wextê bi aynî mantiqî werin perwerdekirin, wê demê ev însan dikarin bi hev re bijîn. Li welatên Ewropayê wisa ye. Niha pergala perwerdeyiyê ya li Almanya, Fransa, Swîsrê weke hebe. Aynî mantiq e. Ji rabordiya xwe şerm dikin. Ji şerê di navbera bav û kalên xwe de ê şerê duyem yê cîhanê, yekem yê cîhanê de şerm dikin. Ji wan ders derdixin. Ew çeperên şer ku ji Swîsrê basê lê dest pê dikir heta Holanda, ciwanên Ewropiyan hevûdû dikuştin, niha ew bûne
xetên bêsînor însan dikarin herin hevwerin. Tiştek ku em behs dikin vê derê avakirina zihniyeteke hevbeş e. Zihniyeteke demokratîk dibe, zihniyeteke medenî dibe, navê wî çi lê dikin lêkin. Lê hevbeş. Dewletê dibêje soz daye. Tahuda ku qadeke siyasî ya demokratîk veke gavên hukukî yên pîwîst bavê jê daye. Cemîl Bayik dibêje dewleta Tirkiye soz daye qadeke siyasî ya demokratîk veke. Soz daye gavên hukukî yên hewcedar bavê jê. Tirkiye ji ber sedemên siyasî navxweyî û derveyî pêvajiyekê wisa pêwîstî tiye. Rêber Apo jî em jî milletê me jî dostên me jî hêzên demokrasiyê jî em tev li bendê ne ji bo siyaseta demokratîk baweyekê azad were kirin ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk divê ev gavên ku dewleta Tirkiye soz dane êdî were avêtin. Di mijara xwefesehkirina PKK'ê de xemgîniyekê gel heye. Cemîl Bayik li vê derê de behsa gel dike. Hestên gel dike dibêje em fehm dikin hevanna. Di mijara xwefesehkirina Partiya Karkerên Kurdistanê de xemgînbûna gel dibe rewşeke xwezayî ye, normal e. Xwefesehkirina rêxistineke şoreşkerî ya ku pêncî salin pêra de jî hemû tiştê wê mereh kirine, kêfxweşî, xemgîniya wê jiyaye, li cem wan ji nişkeva valahiyekê mezin afirandiye. Partiya Karkerên Kurdistanê ji bo gel ji partiyekî wêdetir bû. Herî zêde jî biye tevgereke ku bandor li jiyan, çanda wan kiriye. Destkeftiyên li ser navê azadî û demokrasiyê, li ser navê Kurdbûnê di van pêncî salan de bi rêya Partiya Karkerên Kurdistanê bi dest xistiye. Her wiha yê ku PKK mezin kiriye, yê ku ev rêxistin afirandiye jî dîsa ev gel e. Xwefesehkirin yani divê em fehm dikin. Yani xwe ji holê rakirina hêzeke bi vî rengî elbet wê mirovan xemgîn bike eva ye normal e. PKK xwe feseh bike jî, xwe tune bike jî, ev gel wê tu caran PKK ji bîr neke. Endîşeyên tekildarê çekdanînê jî têne fehmkirin. Em fehm dikin milletê xwe. Gerîla bû hêza vî gelî ya xweparastinê. Van hêzan li hember tunekirina gelê Kurd li ber xwe da. Hebûn bi tekoşîna vê hêzê hate îsbatkirin. Êrişên fîzîkî û çandî bi saya vê hêza xweparastinê hate seknandin. Ji ber vê yekê gerîla ji bo vî gelî pir girîng e. Tiştekî bi qîmet e. Ji ber vê yekê dibe ku hem di mijara xweparastina jiyana azad û demokratîk de hem jî di mijara ji neho pê ve cihê ewladên wan ên nava tekoşînê de hin endîşeyên gel hebin. Yani dibe ku hem di mijara xweparastina jiyana azad û demokratîk de hem jî di meseleya ji neho pê ve cihê ewladên wan ê di nava tekoşînê de dibe ku endîşeyên gel hebin. Bêguman nirx qîmet çanda ku PKK afirandiye wê di tekoşîna azadiya gelê Kurd de hebûna xwe bidomîne. Weke hêza girêng ya tekoşîna azadiyê wê di dabînkirina azadiyê de rola xwe bilîze. Tekoşîna çekdarî di tekoşîna azadiyê de tenê amûrek bû. Nêrin tiştekî balkêş dibêje. Yani xwefesehkirina PKK nayê wê manê bi dawîbûna tekoşîna azadiyê. Yani tekoşîna çekdarî hebûna PKK tenê amûrek bû. Yani amûr yani aletek bû. Malzemeyek bû heta niha me anî ama tekoşîna azadiyê bi rêbazên din didome. Yani nekevin nava endişiyan ji vir û pê ve halê me wê çawa be. Em ê çawa xwe biparêzin. Pêşa roja ewladê me, rewşa ewladê me ya nava vê rêxistinê de wê çawa be. Bana dibê îcab neke hûn bifikirin ji ber ku tekoşîna me ya azadiya gelê Kurd û Kurdistanê wê ji vir û şûn ve jî tim bidome lê tenê rêbaz diguhere. Partiya Karkerên Kurdistanê xwe feseh kir. Dawî li tekoşîna çekdarî anî dibêje Rêzdar Cemîl Bayik. Ji bo ku egav bi rastî watedar bin, divê dewlet tiştên ku dikeve ser milî wî bike. Tiştê ku dewlet mecbûr e bike hene. Gelo siyaseta demokratîk wê bi azadî were meşandin. Mesela. Vê derê de him pirsene
بنێرن هەڤانۆ mesela ez dixwazim dubare bikim ji bo ku ev gav bi rastî watedar bibin divê dewlet tiştên ku divê bikin hene. Mesela dikare dewlet divê bersiv bide van pirsan jî gelo siyaseta demokratîk wê baweyekî azad were meşandin. Dema yên ku çekê xwe dayînin vegerin Tirkiye gelo wê derfet îmkanê bibînin ku tevlî siyasetê bibin. û ev însanên me gelo karibin wê baweyekî demokratîk xwe bi rêxistin bikin. Bêguman ev ne tenê ji bo şervanekî yan jî kesekî nû tevlî biye. Di heman demê de rêbera po jî, kesên tekildar jî, kesên her kesî divê dihewîne nava xwe. Yani kesê ku çek bi kar anîne yan jî tevlî çalakiyan bûne nebûne divê sirf mesele ne ew e. Yani rêber apo dikare bawekî demokratîk do azad xebatê xwe ê siyasî bidomîne. Mesela her kesê tekildar divê nava xwe de gere bihewîne. Her kesê tekildar yani bahsa qedemeya rêvebir a kecekê û PKK dike. Yani bahsa konseya rêvebir dike. Ev însanê me jî ew ê karibin li Tirkiye siyasetê bi rêve bibin. Divê ev rewşa azad hebe. Bahsa wê dike. Heta niha dihate gotin tenê kesê ku sîlah bi kar neanîne dikarin vegerin Tirkiye. Cemîl Bayik dibêje ne wisa ye em guherîna qanûnên ku em dixwazin divê her kesî di nava xwe de bihewîne. Di nava vê de rêvebirên ku PKK fesih kirine jî divê hebe. Bêyî derxistina qanûnan û gavên siyasî yên tekildarê wê tedbîrên din wê bêwat hebin. Ev gava yekem e ku divê duwarê demokratîk bûn û çareserkirina pirsgirêka Kurd te wê bêne avêtin. Yek ji beşa herî girîng ya vê hevpeyvînê ev e hevano vê derê dixwazim em hevû du fehm bikin. Binêrin tamam dibêje PKK xwe fesih kir dawî li tekoşîna xwe ya çekdarî anî. Ji bo ku ev gav bi rastî watedar bibin divê dewlet tiştên ku divê bikin hene. Gelo siyaseta demokratîk wê bi azadî were meşandin. Dema yê ku çekê xwe dayînin vegerin Tirkiye gelo ew ê derfet û îmkanê bibînin ku tevlî siyasetê bibin. Gelo ev kes karibin bawekî demokratîk xwe bi rêxistin bikin. Bêguman ev ne tenê ji bo şervanekî yan jî kesê nû tevlî bûne. Di heman demê de rêbera po jî her kesê tekildar divê di nava xwe de bihewîne. Di nava vê de rêvebirên ku PKK fesih kirine jî hene. Yani rêvebirên ku PKK ava kirine fesih kirine. Yani behsa wan dike. Bêyî derxistina qanûnan, bêyî gavên siyasî yên tekildarê wê tedbîrên din hemî bêwat hene. Ev gava yekem e ku divê duwarê demokratîk bûn û çareserkirina pirsgirêka Kurd te bêne avêtin. Cemîl Bayik wezîfeyekî yekem, wezîfeya yekem ku datîne pêşiya dewleta Tirkiye ev e. Ji bo ku em bikaribin biryarên xwe ên di kongrê de di pratîkê de pêk bînin. Ji bo ku em bikaribin tevlî siyaseta demokratîk bibin. Wezîfeya yekem ya dewleta Tirkiye ev e ku bingeh amade bike. Ev jî erka ku yani wezîfeya ku Cemîl Bayik daniye pêşiya dewleta Tirkiye wekî gava yekem. Rêbera po dibêje Cemîl Bayik hêj daxife rêbera po di manîfestoya civaka demokratîk te ku dibin kontrola rayedarên dewletê de derbas bû bernameya siyasî ya demokratîk pêşkeş kir. Ev tê wê watê ku dewletê qebûl kiriye ku rêbera po xwe bi bernameya siyasî ya demokratîk ku pêş xistiye bi rêxistin bike. Tê wê menê ku dewletê qebûl kiriye ku rêbera po di qada demokratîk de tekoşîna siyasî bimeşîne. Fesihkirina PKK, bi dawîkirina tekoşîna çekdarî, bi pêkanîna aliyê wê yê hukûqî siyasî wê wateyê bibîne û bi temamî pratîze bibe. Heta ku kadro, heta ku milîtanên tevgera Apoyî nebin beşekî ji pergaleke hukûqî û siyasî ya bi vî rengî, her daxuyanî yan jî her gaveke ku ew ê bavêjin wê vala be wê bê bandor bimîne. Ji ber ku di vê rewşê de siyaseta li hemberî Kurdan wê wekî berê berdewam bike. Bi Kurtasî
Heta ku rêziknameyeke siyasî hukukî nê ava kirin ku milletê Kurd bikaribe ji bo jiyanekê azad demokratîk xwe bi rêxistin bike. Milletê Kurd karibe siyaseta demokratîk bike, tiştek naguhere. Me erkê xwe kir, me gavên pêwîst avêtin, me îradeya xwe nîşan da. Niha dora dewletê ye. Gelê me, dostê me, hêzên demokrasiyê li benda vê gava dewletê ne. Pir vekirî. Yani Rêzdar Cemîl Bayîk dibêje ji Ewropê ve tu kesekî ji me tu gavekî nexwaze. Me biryarê xwe jî daye, me her tişt kiriye, aniha ji bo ku em bikaribin di pêvajoyê de pêşkevin, ji me ew qas. Dewleta Tirkiye divê gavan bavêje. Wextê navêje, hemî tişt valan e. Axaftin valan e, proje valan e, tiştekî di pratîkê de pêk nayê. Axaftina Cemîl Bayîk hindik ma hevano, daxuyaniya 26 Cotmehê ku hevalê me Sabrî Ok tevê gerîlayên ku vê dawiyê ji Bakurê Kurdistanê ji Tirkiye vekişiyane, erê, divê biryardariya tevgera me di lêgerîna aştî û civakeke demokratîk de nîşan dide. Ev daxuyanî gavekê din li gavên ku me avêtine heta niha zêde dike. Me gavekê wiha avêt, bi fikirîna îhtîmala ku hin komên li dijî aştî hene dikarin li heremên dibin xeteriya pevçûnê de provokasyonan bikin. Bêguman ev gav di aynê demê de li gorî perspektîvên Rêber Apo ye. Yani ji bo ku em pêşî li provokasyonan bigirin me ev gav avêtin. Tevî me dibêje hikûmeta AKP MHP ji bilî hin hevdîtinên sînorkirî bi Rêber Apo re tu gavekî navêtiye. Tevî xebata berfireh ya Komîsyona Meclîsê ne bi Rêber Apo re civiyaye, ne jî rêziknameyên siyasî û qanûnî bi cîhaniyê da ku azadiya tevlîbûna siyaseta demokratîk misoger bike. Me ji dewletê xwest qanûnên entegrasyona demokratîk bi taybetî yên ku mafê hêviyê û azadiyê ya Rêber Apo çareser dikin derxîne, lê me tu bersivekî li gorî giringiya pêvajoyê negirtiye. Ji ber vê yekê, di demekî de ku pêvajo xitimiye, me xwest em bi avêtina vê gavê em pêşiya pêvajoyê ji nû ve vekin. Berpirsyariya me ya li hember gelê me, me ber bi avêtina vê gavê vebir. Ev gava ku dibêje vekişîna hêzên wan ji Bakurê Kurdistanê. Yani divê me dîsa jestekî kiriye. Me gotiya pêvajo xitimiye ka em dîsa gavekî bavêjin em hinek pêşî lê vê bikin. Hinekî hereketê bixin nava vê pêvajoyê. Dibêje Rêzdar Cemîl Bayîk. Hevano ez werim cem we daxuyaniya Rêzdar Cemîl Bayîk ya di derbarê pêvajoyê de ew qas bû. Yani tiştek ku me fehm kir, Cemîl Bayîk dibêje heta ku dewleta Tirk rêzikname amade neke, qanûnên nû amade neke, rêlber entegrasyoneke demokratîk veneke, heta ku dewleta Tirkiye bi qanûnan garantî nedeme ku em bikaribin li Tirkiye siyaseteke demokratîk bimeşînin, em gav navêjin û her tiştî ku wê were gotin viku valan e. Ji ber vê yekê pêvajo xitimî bû, me pêşî lê vê kir. Niha bila dewleta Tirkiye xwe îspat bike. Ew qas yani. Ez xatir ji we bixwazim hevano daxuyaniya Cemîl Bayîk bi vî şiklî bû. Mi gelek nûçe amadekirine lê ne baş e. Ez di nava vê bernameyê de nûçe ji we re pêşkêş bikim. Ez ê van nûçeyan bihêlim saetên pêş me. Ez bawer dikim ji Ewropê ve ez ê saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê, saet dike 21 li gorî saeta Bakurê Kurdistanê. Ez ê nûçe, reportaj çi hebin, ez ê saet 19 de li gorî saeta Ewropayê pêşkêş bikim. Heta niha li gorî saeta Ewropayê nehan de me hin tişt çê dikirin, ama me dît ku piştî guherîna saetan hevano ev meseleya Bakurê Kurdistanê dibe 11. 11 jî gelekî dereng e. Wê rojê me ceriband nehê Ewropayê 11 Bakurê Kurdistanê ew jî dike rojava jî 11. Yani ne baş e. İnsan radizên dereng e. Îja ji bo saet nehê Bakurê Kurdistanê heftê Ewropayê süper saet e. Bi hêviya rojên xweş azad ji kerema xwe re ji bîr nekin. Hevalên ku niha nebûne abone bila bibin abone. Hevalên ku endametî meseleyekî cuda ye. Endametî herkes nikare bibe elbet. Lê abone
Beleşe herkes dikare bi abone mala ve ava her hebin. Hatırı ve.